Ev dem û hemû demên wa xweş bin heval û dostên hêjan. Ser ekranên Arwar TV bi bernameya şîrovez li gel we me. Mijara bernameya me ya îro ziman, zimanê dayîkê, zimanê Kurdî. Her milleteke, her geleke bi zimanê xwe tê naskirin. Ew gelê ku zimanê xwe tune be, tune tê hîsabê. Sütunê herî girîng yên gelan li ser niga digirin, ya herî girîng ziman e. Piştra yekîtiya axê û her wiha yekîtiya ticaretê ya aborîtê. Yani ziman bingehe ji bo hebûna hemû gelan. Mixabin em Kurd hatine parçe parçe kirin. Em raberî cür ve cür siyasetên asimilasyonê hatine. Cür ve cür hêzên dagirker me asimile kirine. O weke tê zanîn bi awayeke fermî jî welatê me Kurdistan çar parçe kirine. Parça herî mezin dibin bandora dagirkeriya Tirkiye'de ye, parçayê din dibin bandora İranê de, parçayekî jî dibin bandora Iraqê de, û parçayê biçûk jî dibin bandora Sûriyê de ye. Çendî li başûrê Kurdistanê azadiyekê ji bo Kurda çêbibe dewleteke weke dewleteke herîmî çêbibe jî û her wiha li Rojava jî ji bo Kurdan hin derfet derketibin holê jî ev hê nayê wê wateyê ku Kurd li ser axa xwe azad in. Piraniya axa Kurdistanê hê bi awayeke yekser dibin bandora Tirkiye û her wiha İranê de ye. Ji ber vê yekê jî siyasetê asimilasyonê bandora xwe li ser hemû Kurdistanê çêkiriye. û ji ber siyasetên asimilasyonê zimanê Kurdan pêş neketiye. Kurdan nikaribiye zimanê xwe li pêş bixin. Ji ber vê yekê jî pir zaravayên herêmî di zimanê Kurdî de çêbûye. Yani ji dervey zaravayê Soranî, Zazakî û Kurmancî, her wiha Lorî, Goranî, lêbelê di her parçeyên Kurdistanê de zaravayên herêmî jî çêbûne. Yan jî em bêjin devokên herêmî çêbûne. Biçî herêma Serhedê hin gotinan wê derê bikartînin ku li hemû derê Kurdistanê nayê bikaranîn. Biçin herêma Amedê dîsa wisa ye, Mardînê dîsa wisa ye, herêmên din yên Kurdistanê hema hemû dişibin hev. Ev di alîkî da mümkün e weke dewlemendiya ziman jî bê dîtin. Lêbelê ji bo pêşxistina zimanê Kurdî ew nabin derfet. Esas weke hemû gel zimanê xwe di dibistana da didin fêrkirin bi zarokan û di dibistana da didin li pêşxistin her wiha bi vê ve girêdayî bi xwendin, nivîsandin bi wêje ziman tê li pêşxistin. Yê me Kurdan mixabin ev derfetê me tune. Ziman beriya her tiştî ji dayîk tê fêm kirin. Yani dayîk û her wiha bav
ziman dikarin destpêkê bi zarokan bidin fêrkirin. û em me Kurdiya xwe ji dayîk û bavê xwe girt. Piştre ji derdora xwe me girt. Çawa ku di dibistana da me nikaribû fêrî Kurdî bibana, me Kurdiya xwe nikaribû li pêş bixista, ancak bi imkanên xwe yê deng me karibû ji dê û bavê xwe ji derdora xwe Kurdî fêr bibin û Kurdî li pêş bixin. Kurdê ku niha baş Kurdî da axifin, Kurdên ku heta bûne nivîskar, binêrin hema hemû Kurdiya xwe ji dibistana negirtine. Ji dê û bavê xwe girtine. Ji ber vê yekê jî dibistana me bi taybetî ya me Kurdan mal e. Mamosteyên me dê û bavin. Me çi ji dê û bavê xwe girt, pişra ji derdora xwe girt, em dikarin li ser wê hîmê xwe pêş bixin. Yani zimanê xwe pêş bixin. Lêberê îro dema em li Kurda dinêrin, mixabin hemû mal dibistan nînin. Hemû dê û bav mamoste nînin. Muqabilê wî pir malê Kurdan bûne weke makîneyên asîmîlasyonê. Pir dê û bav bûne weke mamosteyên asîmîlasyonê. Yani di malê xwe da Kurdî naaxifin. Bi zarokê xwe Kurdî nadin fêrkirin. Zarok bi zimanê biyanî fêr dibin, destpêkê zimanê biyanî weke zimanê dayîkê digirin. Mixabin li pir deverên Kurdistanê wisa ye. û her wiha li derveyê Kurdistanê dîsa wisa ye. Pir dê û bav hene dikarin bi Kurdî biaxifin. Bixwazin dikarin bi zarokê xwe Kurdî bidin fêrkirin û di mal de, jiyana malê de, jiyana rojane de dikarin Kurdî bikarbînin. Lêberê nakin. Ji bo wan hêsan e ku zimanê biyanî biaxifin. Yani Tirkî biaxifin, Erebî biaxifin. Eğer li Avrupa jiyan dikin, Almanî biaxifin, Fransî biaxifin, zimanê Avrupayê din biaxifin. Ji bo wan daha hêsantir e. Lêberê lazim e em li gorî hesabûnê neçin. Wezîfeya her Kurdê heye ku bi zarokê xwe Kurdî bide fêrkirin. Ji ber ku zaroka Kurdî fêr nebe, zaroka ku ji dê û bavê xwe Kurdî fêr neke, fêr nebe, piştre xwe Kurd hîsab nake. Em li Avrupa dijîn, carna hin ciwanên Kurd ez dibînim, ji wan dipirsim, hûn jî kê dera Kurdistanê ne? Navê herêmê dibêjin. Ez bi wan re çend gotin Kurdî dixwazim biaxifin, nizanim. û carna jî hin ciwanên Kurd hene, tu ji wan dipirsî, tu dibêjî tu Kurdî, bi dil û can navê ez Kurdim. Ji ber ku Kurdî nizane, însaneke Kurdî nizanibe, tê da rehê Kurdîkê jî nayê çandin. Ew Kurdên ku xweweke Kurd nahesibînin, piraniya wan, hemû ez navêjim lêberê, piraniya wan tu binêrî Kurdî nizanin. Yadin me got dê û bav dikarin bi Kurdî biaxifin, yê ku dikarin bi Kurdî biaxifin, lêberê pir dê û bav ji hene, ew jî ji dê û bavê xwe Kurdî fêr nebûne. Ji ber vê yekê muqabil nikarin bi zarokê xwe Kurdî bidin fêrkirin. Ama dikarin hîn bibin. Ev jî kêmasiyeke mezin e. Mesela tu dipirsî divê jî
Tu ciwanekî pirsî divê tu çima Kurdî nizanî? Divê dê û bavê min bi min re tim Tirkî axivîn, yan Fransî yan Almanî axivîn, bi min re Kurdî neaxivîn, da ku ez Kurdî fêr bibim. Tu dipirsî divê dê û bavê min jî nizanin Kurdî biaxivin. Demek ew jî ji dê û bavê xwe fêr nebûne. Yani westa weke zincîr diçe, gunehkariye weke zincîr diçe. Ew Kurdê ku bi xwe hesiyaye ku Kurd e û heyf dibîne ku çima Kurdî nizane, gelo çima hewildan nade ku Kurdî hîn bibe. Pir însanê me hene mixabin endamê komelan e di nava partî, sazî û rêxistinê Kurdan da kar dikin, lê belê deh gotinê Kurdî nikarin bînin gel hev. û bi xwe jî Kurd in. Gelo ew nikarin hewl bidin ku Kurdî fêr bibin. Mirov Kurd be, di nava tekoşîna Kurda da cih bigire, ji bo Kurda karekî bike û Kurdî nizanibe biaxive, ev şermeke mezin e. Heman tişt ji bo yek û ne Kurdin jî ez dibêjim. Pir însan hene Tirkin, Erebin, Ewropîn em bêjin. Ji bo Kurdan da tekoşin, lê belê zimanê Kurdan nizanin. Ew însanên ku ji bo Kurda divê ez tekoşim û zimanê Kurdan nizanibe, gelo wê çi qas Kurda fêm bike. Beriya her tiştî meriv bixwazin gelekî fêm bikin, gelekî nas bikin, lazim e zimanê wî bizanibin. Ez bi Fransî neaxivim, ez nikarim Fransîza nas bikim. Bi Almanî em neaxivin, em nikarin Almana nas bikin. Em Kurd, taybetî Kurdê Bakur, em Tirkî de axivin û em Tirkalî baş nas dikin. Lê belê Tirk me baş nas nakin. Çimkî zimanê me nizanin. Zimanê me nizanibin, nikarin rihê me jî nas bikin. Ama em Tirka baş nas dikin, ji ber ku em zimanê wan nas dikin, dizanin û em rihê wan jî nas dikin. Lewre kesê ku ji bo Kurda divê ez ditekoşim, eğer ne Kurd be jî beriya her tiştî lazim e Kurdî hîn bibe. Xalek edin bi Kurdî va girêdayî, em li Avrupayê jiyan dikin. Bêzanîn li Avrupayê azadî heye. Her Kurd dikare Kurdî biaxive. Her Kurd dikare eşkere bêje ez Kurdim. Yani weke Tirkiyeyê nine. Li Tirkiye mixabin pir însanê me ji ber ku tenê Kurdî axivîn di kolanan da li wan êriş hat çêkirin. Li Tirkiye mümkün e însanê me Kurdî biaxivin, eğer karmend bin wê nikaribin baş kar bikin. Lê belê li Avrupa ev tişt tune. Mixabin heman tirs, heman zihniyet li ser hin însanên me yên li Avrupayê jî heye. Hin karmend hene tenê ji bo ku müşteriyê wî yê Tirk û Ereb jê nerevin, naxwaze Kurdî biaxive. Kurdî dizane, lê naaxive. Ev jî şermeke mezin e. Tu Kurd bî, lazim e li her derê bêjî ez Kurdim. İnsanê ku Kurdî dizanin, bu wana Kurdî biaxive. Ez nabêjim li eniya xwe binivîsînin bêjin em Kurdin û Kurdî diaxivin. Lê belê tu Kurdî û Kurdî jî eğer dizanî, xwedî karî ciheke te yê kar heye, li wê derê Kurdeke hat bêra Kurdî biaxive. Hin însanê me hene mixabin nakin viya. Tu diçî, tu dizanî Kurd e dixwazî bêra Kurdî biaxivî, ama ew li dora xwe dinêre. Gelo müşteriyê min Tirk, Ereb hene an ne. Eğer müşterî wî Kurd û Tirk û Ereb hebin, naxwaze li wê derê Kurdî biaxive û naxwaze aşkere însan bizanibin ew Kurd e. Ziman pir mühim e. Me got stûna herî girîng ya gelan e. Werin em bi hevra vê stûna xwe xurttir bikin. Yani zimanê xwe xurttir bikin. Di mala xwe de Kurdî biaxivin. Zarok mümkün e diçin dibistanê, zimanê biyanî di dibistanê de dibînin, hîn dibin.
لبل دما هاتن مال برا او زاروك دي مال دا كردي باخفن بهبرا كردي باخفن زاروك بديو بابرا كردي باخفن ديو باف بهبرا كردي باخفن بزاروك يخارا كردي باخفن حيا جاري كدن بمينن دخوشي دا سلاح و حرمت